بەڕێزان بەردەوامین گفتوگۆکەین لەبارەی پرسی ئاشتی لە ناوچەکە بەتایبەت لە باکووری کوردستان و پرسی ئاشتی لە نێوان دەوڵەتی تورکیا و کورد لە باکووری کوردستان. گفتوگوێن بابەتاکەین لەگەڵ زۆر بەڕێز کاک ڕەمەزان کەریم چاودێری سیاسی لاولێرەوە ڕاستەوخۆ لەگەڵمانە. کاک ڕەمەزان سڵاوت لێبێم، کاتت باش، سپاس دەکەم، سپاس بۆ بەشداریکردنت لەگەڵمان لە بەرنامەی پرسی ڕۆژ. جیهان و ناوچەکە و تورکیا و کورد بە شێوازێکی گشتی چاوەڕوانی پەیامەکەی بەڕێز عەبدوڵڵا ئۆجالان ڕێبەری زیندانیکراوی پەکەکە دەکەن. بە بڕوای ئێوە پەیامەکە ناوەڕۆکی پەیامەکە چی تێدا بێ پەیوەست بە پرسی ئاشتی؟ دڕاستیدا ئێوە دەزانن کو پێواژۆیا ئاشتی چەند مەرحەلە بوو. مەرحەلەی یەکەم تێپەڕی ئەوە لە ناوبینی دەولە بەرپرسên دەولەتێ برێز ئێردۆگان برێز باخچەلی لەگەل برێز ئۆجالان. پشترا مەرحەلەی دوودیا لە ناوخۆی تورکیا بوو لەگەل پارتیên تورکیا. مەرحەلەی سسیا هاتنە باشووری کوردستان لەکەل سەرکردایên باشووری کوردستان چی حکومەت چ پارتیên فەرمانڕەوا هەڤدیتن کردن. ئێستا ئەو پەیامە هەموو کۆم کردنە ددن برێز ئۆجالان. جیگا لە ئەوە نامەین کو ji bo Avrupa, ji bo PKK, ji bo İran, Amerîka jî ewa jî. Bo wê reyekî giştî hemû kom dikin. Ew dema birêz Abdullah Ocalan min pêm waye du beşin. Beşek peywendî bi Bakurê Kurdistan he, beşek jî peywendî bi Rojavayê Kurdistan he. Heqîqet ta êsta bi tewatî nehatiye gelalekirin da peyam wê daway çekdayînê bike yan bêdengkirinê çek bike. Yekek li sedemê sereke yê şaşçî xeletiyê dewletê Türk ew e ev pêvajo dibe pêvajoya aştî û çareseriyê be dewletê Türk zêdetir li ser du tişta radiweste. Baş. Dike pêvajoya çekdayînê yê me zanin gelê Kurd bihêze bi du tişta. Yek xudan çeke me ew meselê yekgirtûyê Kurd ewa hemû xelq û cemawer xak ewa tewaw belem Kurd bi du tişta bihêze. Başûrê Kurdistan jî Rojavayê Kurdistan xudan hêzekî çekdar e. Di şerê dijî teror da gelê Kurd ewa îspat kir xudan hêzekî çekdar e. Di du xudan pêwendiyê navdewletî ye. Dewletê Türk ew du stûnê sereke ewey ku malê Kurd li ser e, em bêjin çek û pêwendiyê navdewletî. Dewletê Türk ew stûna her duka dixwaze lê hilgire. Heger hilgire xwaniyeke ditwane birûxe. Ewan dibêjine Kurda dibe hûn çek daynin yek, di du beşdarî projê Amerîka û İsraîl nebin. Baş. Li beramber heger Kurd ewa bikin garantî çi ye? Mesela nimûne bes emro qayûmek danîne ser şaredariyê Qaxizman. Mesela Colemêrg yek, Merdîn du, Elhê sê, Dêrsim çar, Xelfetî pênc, Akdeniz şeş, Mix heft, Sêrt wan heşt û no, Qaxizman de. De şaredariyên Kurd qayûm danîne ser û du şaredariyên ewa yê Dem Partî, du şaredarî ji yê CHP kok şaredariyê hevbeşî CHP Dem Partî bûn û berpirsê wan jî Kurd bû. Yek ya Hesen Yurtê, yek jî ya Pilûrê. 12 şaredarî kayûm danîne ser. Ew berpirsê Hesen Yurtê ku mezintirîn şaredar bû li nav şaredariyê Stenbolê. Ew ê din şer li Pirdê Qereqozaq li bendavê Tişrînê berdewam e. Ewna dixwazin bendavê Tişrînê bikine destê xwe çimkî bendavê Tişrînê stratejîk av û kerebe heta Heleb û ta Qamişlo yanî bendavê Tişrînê bikine destê xwe da wekû ew e çar şar kirine destê xwe. Baş e. Heger dewletê Türk meselê qayûm rawestîne yek, Kak Ramazan. şereke biwestîne di du û navê pêvajo bike pêvajoya çareseriyê wê demê wê ber bi pêş ve biçe. Belem sere ray ewa hemû. Baş e. Eway min agadarim li pişt dergeyê daxiraw, eway min agadarim. Li ser hinek madên hevbeş, Qendîl pkk, Yekîtî Niştimanê Kurdistan, Partî Demokratê Kurdistan, Hikûmetê Herêm, Dem Partî, yanî Birêz Ocalan, yanî sê serokên partiyên mezin, Serok Ocalan, Serok Mesûd Berzanî, Serok Pavêl û û serkirda Serokê Rojavayê Kurdistan Birêz Mazlûm Abdî ewana hemû yanî li ser hinek madeyên baş rê kewtine. Li ser hinek madeyê baş rê kewtine. Peyamê Birêz Ocalan yanî Serok Abdullah Ocalan yan yekê Adarê dibe yan li mangê Newroz da dibe. Min pêm waye peyamê wî di wî çarçovî de dibe ku merhalê çek kotayî hatiwe, îtir meselê Kurd dibê bi rêgeyê qanûnî û siyasî çareser bikin, çek dibê li dewrê derkeve rolê xwe leyîst, îtir dibê bi rêgeyê aştî qanûnî çareser be di parlamento de. Fermo. Kak Remezan, ئاماژەت بە شتێک کرد وتت دەوڵەتی تورکیا دەیەوێ دوو کۆڵەکە، دوو پایە کە کوردی لەسەر ڕاوەستاوە، ئەمانەی لەژێر دەست دەربهێنێ، یەکەم چەکە، دووەم پەیوەندی نێودەوڵەتییە. ئاماژەت بەوە کرد وتت ئەیەوێ ئەم دوانە هیچیانی نەمێنێ، ئێ ئەم دوانەی نەمێنێ، وەک تۆ ئاماژەو پێ کرد، پایەکانی نەمێنێ خانووی کورد دەڕووخێ، ماڵەکەی کورد دەڕووخێ، ئەوەی کە ئێستا هەیە. کەواتە ئەمەی کە تورکیا دەیەوێ ئەمە ئەکرێ ناوی بنێین پرسی ئاشتی یان ئەمە ئەکرێ بڵێین ئەمە ئۆپەراسیۆنی ئاشتیە وەکو هەندێک ناوی دەنێن ئەڵێن ئەمە ئۆپەراسیۆنە بەڵام ئەکرێ بڵێین لە بری ئۆپەراسیۆنی سەربازی ئۆپەراسیۆنی ئاشتیە. لەگەل me yani ew lagî gundê ku min hatime gundê Qeşqeblax dibêjin Kurdistana biçûk e li Kazakistan. Başa. Axaftinek li gundê me Qeşqeblax heye dibêjin xwe te kapik nexwariye, ka nexwariye, ka ew ê didin ajalan kapik. Yê me ji gelê Kurd yanî jî ewey ku di nava pêvajoya aştî de ne yê me kapik nexwardiwe. Yê me însan in, yê me aqil di serê me de heye, dibê yê me bizanbin. Ema fen e, fenê danûstandin e. Mesela gelê Kurd, gelê Kurd nimûne derecê yek di destûr de heger guhartin çêbe li destûr de, destûrê yekemê 1924 madê 88 dwayî li 37 kirine madê 88 li 61 kirine madê 54 li 82 kirine madê 66. Ew madê ku min gotim yek made na madê 66 e. Dibêjin her kesekî li Tirkiyeyê dijî bi eslê xwe Tirk e. Divê ev made were guhartin de. Di vê madê destûrî de hebûna gelê Kurd wekû neteweyekî tê înkarkirin de. Her wiha di Tirkiyeyê de cografiyekî bi navê Kurdistan heye. Heger îtiraf bi cografiya Kurdistan jî niha merhalê yekem nekin, divê ev madê 66ê dastûr ku pêştir 54 bû, 88 bû, ew made madê 88 bû 54 piştra 66 divê ew made were guhartin da madeyek di destûrê de were cîbicîkirin da di ew mada da bêjin her kesekê li Tirkiyeyê dijî bi Kurd û Tirk yeksan in hemwelatiyê Tirkiyeyê ne divê navê Kurda wekû neteweyekî di destûr de were çespandin. Dido heger tu bi Kurd dibêjî çek dayne ê tu bi hilbijartina Dem Partî serkeft tu bû qayûma didî ser de. Yanî qayûm bo didî ser. Wê demê tu Kurda ra dibêjî tu bi hilbijartin ser bikevî min bi hêz dest datînim ser. Ew siyasetê qayûma li ser danzdeh şaredarî deyê Dem Partî didoyê CHP ku hevbeşî yê Kurda bûn. Ewa bi pêçewana we bi Kurd dibê çek dameyne. Ewa yek. Du. Hilbijart ew min dixwazim bi rêgey Kurdsat nehîniyekî dîke wera bêjim. Fermo. Ev pêvajoyê ku niha bi rêva diçe zêdetir bo 2026 û 27 28. Em sal hingavên gewre min di wê baweriyê de nînim bavêjim. Li 2028 heftê pênc heftê mayîs hilbijartinê serokkomarî ne heger nedin pêş. Di hilbijartinê 2023 de li tûra yekem, gera yekem ya hilbijartina Erdogan 49 hîna Kılıçdaroğlu 45. Di tûra duyem de Erdogan 51 hîna Kılıçdaroğlu 48. Yani Erdogan bi zor serkewt bi hîle û bi piştgiriyê Rûsya. Li hilbijartinê pêş ewa da, em bêjin hilbijartinên pêş ewa 2018 û çend ew hilbijartinê pêş ewa da nimûne 19 bû 18 bû. Erdogan berdewam bi seda 60 li ser dikewt û yê berambereke jî mesela yê berambereke jî mesela em bêjin Muharrem Înce bû kî bû ewana yê berambereke seda 30 dihanîn. Hilbijartinê pêş pêş ewa seda 15. Li vî hilbijartinî de Erdogan bi zor xwe rizgar kir. Ewa yek. Du, li tarîxê rabirdû de Erdogan Partî Dad û Geşepêdan berdewam di hilbijartinê şaredariyê de ser dikeft. Belem em hilbijartina de nitwanî Stanbul û Enqere li CHP war bigire û nitwanî Amed, Wan, Mardîn li Kurda war bigire. Bo wê Erdogan ew rêkeftinê ku êsta dike dixwaze rêkeftina navberî Dem Partî CHP xirav bike, bo Anqara Stanbul war bigire û bo bibe serokkomar de. Zêdetir min pêm waye. Ewa jî wekû nehêniyekî min agadar im çimkî pêvajoya pêştir yê rabirdû de ji min tê de hebûm. Min pêm waye dewletê Tirk dixwaze hingavên cidî li 2026, 27 ew keta bavêje. Hedefê niyayî yê Erdogan ewa ye rêkeftinekî AK Partî, Partî Dad û Geşepêdan û Dem Partî çêbe pêk va biçine hilbijartinê şaredarî, hilbijartinê serokkomar û yê parlamento. Ewa yek. Dudu, eway ku yek jî taktîkekî Erdogan he. Mesela bi rêgeyê Hudapar, êsta partiyekî Kurdî Hudapar he, konferansek li Amedê ji kir, dixwaze sîstemê Mustafa Kemal Atatürk xirav bike, sîstemê Îslamî dayne. Erdogan bi rêgeyê Hudapar, bi rêgeyê Devlet Bahçelî hinek qise firê dide, bizane komelgeyê Tirkiye çon hilsûkeftin li gel dike. Heger qebûl bike, ewe xwe dike xawendartî, heger na xwe diwa ve dikişîne. Devlet Bahçelî jî serokê MHP ye, berî wî jî Turkêş bû. MHP partiyekî ku NATO, Gladio, Amerîka ava kiriye, wekû liqekî Amerîka yê dewletê qûlê Amerîka li nava Tirkiyeyê de. Ev pêvajoya aştî ku dest pê bûye, dewletê qûlê Amerîka agadar e û Brîtanya jî agadar e. Bo vê ema bi vî şêwe. Ewey êsta jî Erdogan dike ta 2027, 28 dîzaynekî li nav Dem Partî û CHP'ê de dike. Heger yê we bizanbin êsta çendîn doz li beramber Ekrem İmamoğlu vekiriye. Ekrem İmamoğlu şaredariyê ji bajarê mezin ê Stenbolê ye kandît e bo serokkomariyê. Li gor hemû rapirsiya Ekrem İmamoğlu ser dikeve. Erdogan êsta xerîkê ewe ye Ekrem İmamoğlu yan destgîr bike yan jî dûr bixe kayûm dayne li ser Stenbolê. Didu, ewên ku nava Dem Partî de kesên welatparêz, niştimanperwer, Kurd hemiya dîzayn dike. Hemiya dîzayn dike êsta xerîkê dîzaynkirine. Fermo. Demê ew bipirsim kewata پرسی ئاشتی ئێستا بە نسبەت کوردەوە هێندە جدیە بە نسبەت تورکیاوە و بە تایبەت ئەردوغانەوە هێندە جدی نییە و لە 2026 وەکو تۆ ئاماژەت پێکرد ڕەنگە ئەم پرسە بێتە پرسێکی جدی بە نسبەت ئەکەپە و ئەردوغانەوە. ڕاستە هەگەر دوای پرسیاری وە سەر ڕۆژاواش هەبە باس دکم ئەوەش مەسەلەیەکی جدیە هەقیقەت نا زانی ئینسان بە ئوسلوبێکی ڕاستتر بێژە چمکی ئەمە لە کوردسات لە هەموو خەزن دبە سبێنێ ڕاست یانی ئێردۆگان تەقفیم دانیە یعنی جەدوەلێک دانیە ساڵ بە ساڵ مانگ بە مانگ نا ئینسان بلێ زۆر جدی نینە نا جدی نەبیا دەست پێ نەدکرد ئێردۆگان زۆر بە جدی وەرگرتووە هەم خەتەریەتێ دەروا پرۆژە ئیسرائیل ئامریکا یê ئیسرائیل لەسەر تورکیا خەتەر دمینە هەم لە ناوخۆییدا پۆستێ سەرۆککۆمار لە دەست دچە و لە دەست ئێردۆگان بچە دەستگیر دکن و پارتی داد و گەشەپێدان ژی لە هەلبژارتنێ داهاتوو هەگەر پشتگیری کورد نەبە لە تورکیای کێشەیەکی ئابووری جدی هە بۆ وێ ئێردۆگان زانە هەگەر لەگەل کورد ڕێک نەکەوە پۆستێ سەرۆککۆمار لە دەست دچە و پارتیا داد و گەشەپێدان لە ئۆقمەت و لە دەسڵات دوور دکخرێ و ئەوان دەستگیر دکن لە تورکیای بە ئاسانی پارتی دتوانە ژناو بچە پارتی ئۆزال ئاناڤاتان پارتیên ئێجێویت gelek partî Partî Mustafa Kemal Atatürk CHP li Tirkiye partiyê desthilat ditwanin zû ji nav biçin. Bo wê Erdogan ewa zane. Do zane Kurd ditwanin li gel Amerîka. Îsraîl rêk bikevin. Ewan êsta poşman in ku dema birêz Abdullah Ocalan destgîr kir 1999 min xwim jî duwayî ewa gerîla bûm, hewayek, atmosferek nava gerîla hebû ku Tirkiya beşek, Tirkiya efû bike biçin. Tirkiya êsta zor poşman e bo 2002, duwayî 99, 2000 û heta 10 pêş rûdawên Sûriya bo efû dernexist. Ew keta gerîla heger jimarê xwe 10,000 bû, êsta Tirkiya eway ewan behs dikin. Ba li ser me hesab nebe eway ewan behs dikin. Dibên êsta PKK bes ewan hêzên QSD, YPG li Rojavayê Kurdistan bi YPKK zanin. Dibê êsta 200,000 çekdarê wan he, bûne beşek li Pentagon. Dewletê Turk li rêkeftinê Kurda li gel Amerîka, Îsraîl û welatên derva ditirse. Bi taybet êsta helwîstê Trump li beramber Ukrayna, Macron Serokkomarê Fransa dixwaze bibe serokê çimkî Fransa dewletekî xwedan çekê atomî ye. Fransa wekû serokê hemû Avrupa hesab e. Duwayî ku Brîtanya ji Avrupa derket bi rêgeyê Brexit, êsta Fransa xwe bi serokê hemû Avrupa zane. Yek du dosyeyê Sûriye li destê Fransa de çimkî Sykes-Picot Fransa tê de bû. Ewey sêyem jî êsta li hilbijartinê donê Almanya de ku çar Kurd jî bûne endam parlamentoyê me pîrozbayî dikin li danzdeh Kurda. Merz bû serokê wê bibe serokê Almanya. Merz jî li gel ewa ye ku Avrupekî bi hêz çêbe. Heger rêkeftina Merz û Macron çêbe, li wir jî Netanyahu jî donê li ser dirûzekan qise kir û piştgiriya Elawiya Kurda jî dike, dewletê Turk heger li gel Trump jî rêk bikeve belem Netanyahu, Macron, Merz ewana destberdarê Kurda nabin û Kurd jî bi hêz in. Her wiha dewletê qûlê Amerîka, her wiha Pentagon jî 100% bi qisê Trump nake. Rojane çek bo Kurd diçin. Dewletê Turk dixwaze yan çek ji dest Kurda derxe yan jî rêkeftinê wan xirab bike. Mebest ew e belem ta êsta ew dixwaze Ocalan peyam bide. Cenabê pirsyar kir peyam bide bo du tişta. Kurd destberdarê çek bin û rêkeftin li gel hêzên navdewletî nekin. Belem dewletê Turk bo ewa ku bedîl yanî gava navêje. Zor başa. Fermo. Kak Ramazan, دوا پرسیاری من لەسەر ئەوەیە ئێستا قسەباس لەوە دەکرێت دۆخەکە لە تورکیا گەشتۆتە قۆناغێک یان پرسی ئاشتی بەرەو پێش بچێ و بچێتە بواری جێبەجێکردنەوە یان شەڕێکی سەختی یەکلاکەرەوە یعنی لە قۆناغێکدا نییە ئیتر پرسی ئاشتی ئەگەر جێبەجێش نەبێ بگیرسێتەوە و لێرە و لەوێ ناوبەناو شەڕێک، خۆپیشاندانێک، مانگرتنێ شتێکی لەو یانی یەکلاکەرەوەیە یان ئاشتی یان شەڕ بە بڕوای تۆ گەشتووە بەو قۆناغە؟ پرسیارێکی زۆر زۆر باشە زۆر جدیە باش بووتەوە وێ وێ پرسیار کرد زانی من حەز دکم تشتێکی بڵێم لێرێ ئەگەر مساعدە بکی بە ڕێگەی کاناڵی کوردسات فەرموو. حەز دکم ئاگایەکی بدم بە تایبەت کوردانی مەی وڵاتانی سۆڤیەت کوردانی مەی باکوور ڕەوەندی کورد و کوردی هەموو بەشی کوردستان وا لێک ددن ku birêz Mazlûm Kûbanê qêsê dê çûne teslîmê ez êsta bême ser pirsyarê te çûne teslîmê Sûriya bûne Amed Şere bi hîç şêweyekî nexêr. Ew guftûgo li gel serkirdayên Başûrê Kurdistan hatiye kirin li gel Amerîka, Brîtanya, Fransa. Êsta min mêvanê Kurdsat im. Min nikarim Kurdsat ew bo xwe war bigirim. Yani bi mobaylekî min nitwanim televîzyonekî dagir bikim. Kurd êsta Qamişlo li Dîmeşq bi hêztir e. Ewa yek. Hêzên Kurda hêzên çekdar li li hêzên HTŞ, hêzên Amed Şara bi hêztir in. Di em yekgirtina de yek bo ku Tirkiye operasyonekî eskerî neke, bo şerê Kurd û HTŞ Dîmeşq çênebe, bi pêçewana ve, bi em rêkeftina, bi em yekgirtina yê me dibine xwedan Dîmeşq, xwedan Sûriya, dema hêz li gel zeîf rêk dikeve, hêzeke zeîf war digire. Zeîf diçe nav hêzeke. Bo vê di ev rêkeftina de Kurda qezenç kir. Belem nayê wê manê de ku meselê hereketê jin, sîstemê îdeolojîk, hereketê eskerî nayê wê eva yekgirtina teslîmbûn nîne. Yekgirtinekî formalîte û li ser hinek tişt. Mesele pêş 2011 bibûre pêş 2011 Sûriye 380 bermîl difrot. Êsta li ew 380 beşî herî zor. Li mintiqê Kurdekan in. Beşî herî zor li Dêrezor, Heseke û Reqe. Niha li gel Sûriya rê keftine bo 15,000 bermîl bifiroşin ku Sûriya pêwîstiyê xwe bi 150,000 bermîl e. Rêkeftinekî aborî, eskerî eway ku çêbiye zor bi zîrekane nebe. Wextê xwe ça Serok Mam Celal, Serok Mesûd Berzanî li gel Îraq rê kewtin. Yanî em rêkeftina di zerarê Kurd de nîne, teslîmbûn nîne. Ewe yek. Du, ew pirsyarê yê we kir. Heqîqet heger Erdogan bêne ser Kurd Bakurê Kurdistan. A dîsa hez dikim bizanin ew rêkeftinê birêz Mazlûm Kûbanê Amed Şara dewletê Turk zor lê razî nîne belem ta hedekî razî ye. Çimkî heger yê we bizanbin guftugoyê aştî navbênê Ukrayna Rûsya pêştir li Stanbul bû em cara li Êriyad Siûdî bû. Rolê gewretir li Rojhilatê Navîn de êsta dane Siûdî ne ku Tirkiya. Amed Şara jî bi piştgiriya Brîtanya hat Dîmeşq girt. Minalê Brîtanyekan e. Ew rêkeftinê birêz Mazlûm Kûbanê û Amed Şara Brîtanya li pişt bû. Ew yek. Êsta bêne ser Tirkiya. Yê we wikî şer durust dibe. Belê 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 baş şer durust dibe. De di meselê Serok Mam Celal de 1993 navbînê Turgut Ozal, Serok Turgut Ozal, Serok Mam Celal, Serok Abdullah Ocalan rêkeftin ser nekeft sextirîn şer çêbû. 94, 5, 6, 7. 20,000 Kurd şehîd bû yê xelqê sîvîl 5,000 gund sûtandin û Ozal jî hate kuştin da. Li salê 2013 14 ser nekeft 7,000 Kurd şehîd bûn, bajarê Sûr, Nuseybîn û mintiqê Cizîrê wana text bû. Em cara ser nekeve bi deh hezaran kes dikarin şehîd bin, gund û bajar dikarin birûxin. Ewey din heger ser nekeve ew tiştê ku Erdogan deye pêş xwe da li beramber Ekrem İmamoğlu. Heger Ekrem İmamoğlu li şaredariyê Stanbul dûr bixe ew keta CHP bêdeng nabe. CHP û Kurd dibin yek wê demê gelê Türk jî radibe raperîn dike. Çimkî CHP ewa qebûl nake. Navberî CHP AK Partî ditwane şerê navxweyî dest pê be. Ewa yê we seda sed rast dilêm heger ema ser nekeve derecê yek Erdogan hunda dike. Min pêm waye Baş. Birêz Erdogan dibê li ser Firokexanê Silêmanî ewa hilgire yek li gel Yekîtî Niştimanê Kurdistan pêwendiyê xwe baş ke û Serokê Yekîtî, Serokê Partî, Oqmeta Herêma Kurdistan, Sûriya dibê wekû wakîl. Heger Birêz Erdogan ev pêvajoya navê lêke pêvajoya çareserî, şer ragire, qayûma ragire, rewş û şertê Birêz Ocalan bigore, ditwane Tirkiya jî xwe jî Partî Dad û Geşepêdan li rûxandin biparêze. Belem heger ewa neke hemû tişt ji nav diçe. Ew pirsyarê we rast e. Ema li ser Erdogan dimîne bi çi şêweyekî li gel ewa hilsûkeftin bike. Zor be rêz kak Ramazan Kerîm. Belem yê me hêvîdar in ev pêvajo yê me hêvîdar in ev pêvajo ser bikeve. Yek jî biborin biborin ewa axir tişt çawa Qerebaxa çiya komarek bû ji nav çû êsta dixwazin Gaza ji nav bibin. Trump biryar girtiye hêzê tundrawekan divê li Rojhilata Navîn nemînin. Min bi rêgeyê kanalê Kurdsat dawa li Partî Demokratê Kurdistan Yekîtî Niştimanê Kurdistan dikim bi zûtirîn ket rêk bikevin oqmet pêk bînin. Çimkî gelek komar, gelek qeware hene li li nav diçin. Heger ev rêkeftin çêbe oqmet zû pêk bê baştir dibe bo Kurdistan bo ku yê me li ber şala wê hinek plangiriya nekevin. زۆر بەڕێز کاک ڕەمەزان کەریم چاودێری سیاسی سپاس دەکەم سپاس بۆ ڕوونکردنەوەکانت سپاس بۆ خستنە ڕووی هەندێک زانیاریش لەسەر پرسی ئاشتی لە تورکیا.